Beriya heştê adarê roja jinên ketkar a cîhanê li Diyarbekirê çalakiyên heştê adarê tên li darxistin. Di vê çarçoveyê de jinên karsaz hatin cemhev û organîzasyonek li darxistin. Jinên karsaz ên girêdayî borsaya bazirganiyê ya Diyarbekir li ser pira dehderiya dîrokî hatin cemhev. Çalakiya jinan bi kurte konserta müzîkjen Bedrî Ayselî dest pê kir. Köprü altı kapkara, ana gel beni ara. Jina karsaz Remziye Demirqiran amaje kir ku ew dixwazin zext û zorên li ser jinan bidawî bibin û jin bêhtir bibin xwedîkar ku pandemiyê jî bandorek neyînî li jinan kiriye. Îro em ji bo roja jina hatine, ji bo xwestinê xwe bixwazin em hatine. Pandemî me pir etkilemiş kir, îşê me pir etkilemiş kir. Em dîlegê xwe dixwazin, en azından em xwe toparlanmış bikin. Hedefa me ye û em desteka dixwazin ji bo jina. Çünkü jin tamamen zaten durmaman hiç iş roja işte hiç ne baş bu pandemi jî wan tam etkilemiş kir. Toparlanmış nabe me gişa işê xwe qapat kir. Em destek dixwazin hepkî. Kadınlar kız kardeştir. Kadınlar yuvadır. Kadın bir hayattır. Jinên karsazên ku li ser pira dehderî hatin cemhev bi civînek çapemeniyê daxwaza jiyanek wekhev û bêtûn dîkirin. Paşê jî bi rêya balonên rengîn xwestekên xwe ber bi asîmanan ve berdan. Karsaz Fatma Boranî zimên ku divê bi yasayan mafên jinan werin garantîkirin û di jiyana kar de jî jin bêhtir xuya bikin. Îro ji bo heştê adarê roja jinên jinan em hatin cemhevdû. Daxwaza me ku kuştina jinan berdawî bibe. Hinekî jî heqê jinan bêhtir werin berçav. Ev heqsiziyê gol jinan tên kirin xelas bibin. Em dixwazin em wî jin hevalê xwe jin di nava îş de jin bêhtir pêş bin, bêhtir nav îş de bin, xwe bênin ziman. Jinên karsaz ên ku bo pêşwaziya heştê adarê roja jinên ketkar a cîhanî ji xwe re pira dehderî ya dîrokî neqandin, piştî çalakiya xwe hêvî kirin ku xwestekên wan pêk bên û bi wêneyan jî bîranînên rengîn tomar kirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.